Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasın her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayên ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavar hatin. Dîsa ji Qurana pîroz kîtaba Rabbê alemê Qanûn û nîzam û anayasa ku Allah Teala ji me re şandiye, em gihane sûretê Fetih destpêka wê. Ev sûretê Fetih mizgîniya fetha bajarê Mekkeyê dike. Ku bajarê Mekkeyê di bin desthilatdariya muşrikê Mekkeyê de bû. Qanûn û nîzama Allah Teala li wê derê ne hakim bû. Piştî ku Pêxember aleyhî selatû weselam 13 sala li wê derê pêxembertî derbas kir û ji wê derê hicret kirin çûne Medînê Allah Teala got me hicret bikin. Piştî heşt sala li hicreta Medînê û xwestin ku herna Mekkehê herna umrê, umre bikin. Gihane Hudeybiyê Pêxember aleyhissalatu vesselam û Misliman bi niyeta umrê çûbûn, ne bi niyeta cîhadê, ne bi niyeta herbê çûbûn. Lê va muşrikê Mekkeyê hatine pêşiya wan ku em qebûl nakin hûn bikevine bajarê Mekkeyê da. Ew ji bo herbê hatin. Hatine pêşiya wan. Rabû li wê derê Pêxember aleyhissalatu vesselam Ew Sulha Hudeybiyê, Sulha Hudeybiyê ware kir. Wextê ku êdî ji Hudeybiyê vegeran ev sûretê Fetih nazil bû. Fetih mane vekirin. Yanî ku Allah Teala welatekî, bajarekî ji mislimanan re vekê. Fetih bikê, ji binê kontrola wa kafira derxê, têxê bin kontrola Îslamê de. Ev sûretê Fetih mizgîniyê didê ku wê misliman bajarê Mekkeyê ji destê kafira derxin û wê li wê derê Îslam, dînê Allah Teala bibe hakim. Lê mixabin îro di vê esrê de gelek kes weke hemû tiştê Îslamê ji xwe re dişixulînin. Evan dewletê Rojhilata Navîn ku eleqa wa bi Îslamê pebe nîne dibê em layîqliq in û em demokrasî ne. Em layîqliq in yanî bila dîn eleqa xwe me newênê. Em demokrasî ne yanî bila hakimiyet ji millet re bê bila ne ji Allah re bê. Gava îşê wa çê dibê ji bo menfîet û berjewendiyê xwe radibin tiştine Îslamê ji xwe re dişixulên û xwe dikine kirasê Îslamê de. Gelek kes vî sûretê El-Fetih çûne ji bo menfîeta berjewendî û nîjadperestî û asabiyeta xwe ji xwe re şixulandine. Devera ku bajarê Îslam lê nebe, ancax yekî ku misliman bê ordiyeke Îslamê, dewleteke Îslamê bê ez ê çim, bê çawa li dina min de Îslam heye, ez ê Îslamê bime wî bajarê dî jî dînê Allah li wê dê bikime hakim, ha hingî Sûretê Fetih bixwînê erê ev çê bû. Yaw dewletê Rojhilata Navîn ne dewletê Îslamê ne. Avana dewletê layîqliqê ne. Îslam di nav te de nîne. Tu dibê ez ê herim li devereke dî ez ê fetih bikim. Tê ne ji bo Îslamê tê fetih bikê. Ew te ji bo menfîetê xwe û berjewendiyê xwe tu dişixulênî. Yaw tu her dewlet ji bo menfîeta xwe, berjewendiya xwe diçê bi bajarekî re, bi dewletekî re herbê dikê. Ê tu çima Îslamê tu dikê nav îş û karê xwe yî, berjewendiyê xwe yî û asabiyet û nîjadperestiya xwe de? Îslam vê qebûl nake. Gelek kes edî jî çûn sûretê Enfal Sûretê Enfal ji xwe re şixulandin, hineke dî jî sûretê El Fetih ji bo berjewendiyê dewleta xwe ya xeyrî îslamî şixulandin. Ya got dewleta te dewleta Îslamê bê. Tê de kîtaba Allah Teala Quran hakim bê. Û li wî bajarê dinê Quran ne hakim e tu bê ez ê herim Quranên wê dê jî bikime hakim ser sere ser çava. Ê ya te tu ne ji bo hakimê te Îslam e ya di nav te de Îslam tune ya. Qanûna te qanûna laîqliqê ye, qanûna demokrasî ya. Êdî tê çi Îslamê bê devereke din ê. Hemû deverê dinyayê weke hev. Ev dewletê Rojhilata Navîn hemû weke hev e ji alî Îslamê ve. Ne got li deverekê Îslam heye wê bê wela li cem min heye li wê dirê nîna ez ê Îslamê bime wir. A êdî çê nabê ku mezin e dibê layîqiliq bila dîn eleqa xwe ji dewletê newênê lê gava êdî menfîeta wa çê dibê wê dîn ji xwe re şixulênin. Yaw ka te digot ez layîqiliq im bila dîn eleqa xwe bi îşê dewletê newênê çima naxwe tu dîn dikê nav îş û karê xwe yê dewletê de. Gava îşê te pê çê dibê tu dîn dişixulênê. Êdî Mislimanê nezan jî dibê qey evana heqîqî îslam in wela ev naxwe zulmê li me dike qey îslam haşa zulmê dike. Yaw ev ne îslam e. Îslama heqîqî ne ev e. Ha heq e ku li ser erda Allah Teala dînê Allah Teala bibe hakim. Allah Teala dê weqatîlûhum heta la tekûne fitne we yekûne dînu kulluhu lillahî. Dibê va kafiran re şer bikin Herbê bikin heta ku fitna yanî şirk û kufr qanûnê beşerî dînê xeyrî Allah, dînê xeyrî Îslamê nemênin û dîn bi timamî qanûn û yasa bibe ji Allah Teala re. Ha ku tu misliman bê tu herê bi devereke xeyrî Îslam re tu herbê bikê ser ser çavan. Ê tu jî ne misliman î û tu çi bi devereke dî re herbê dikê temam tu ji bo menfîeta xwe tu dikê temam ser çava. Ê tu çima îdî dîn Tu ji xwe re dişixulînî, tu xwe dikê qilifê dîn de, tu îslamê îstismar dikê. Haydî Rabbê alemê di serê sûretê Fetih de Bismillahirrahmanirrahim bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Ev wek mizgîniyekê ye ji fetha Mekkehê re ku wê ji destê kafirê Mekkeyê muşrika werê derxistin û kevê destê Pêxember aleyhissalatu vesselam wê bibe axa Îslamê. Înna fetehna leka fethen mubîna Ya Muhammed muheqeq me ji te re fetha Mekkehê me qerar daye, fetheke eşkere ye. Allah Teala fetha Mekkehê ji te re teqdîr kiriye. Liyexfire lekellahu deqene Allah Teala bi sebeb vê cîhata te efû bike ma teqeddeme min zenbike we ma teaxere gunehê te yî bihûrî û gunehê goyê werin ê derbas bûyî û yê go werin Allah Teala hemû efû bike. Yanî ji xwe gunehê Pêxember aleyhissalatu vesselam nînin. Pêxember hemû masûm in. Yanî Allah Teala li vê dirê yanî wê qedr û qîmet bide Pêxember aleyhissalatu vesselam. Ev ê gunehê te ji bo ku Allah Teala tu bê guneh hiştiya wê vê fetha Mekkeyê wê ji te re bike nesîb. Ve yutimme ni'metehu û wê ni'metê xwe li ser te timam bike, aleyke li ser te wê ni'metê xwe timam bike, ve yehdiyeke sîrate musteqîm û wê berê te bide rêke rast Yanî wê te li ser dînê Îslamê lingê te qaîm bikê û lingê te sabit bikê. Ve yensurukallahu nesren ezîz wê Allah Teala nusreteke mezin, alîkarîke mezin wê bi te re bikê, alîkarîke ku tê de kêmayî û zelîlbûn tune bê. Huwellezî ew Allahê ku enzele-sekînete, sukûnet û aramî û dilxweşî nazil kir fî qulûbil mu'minîn. Allah Teala sukûnet, aramî nazilî ser qelbê bawermenda kir. Ji bo çi? Liyezdadû îmanen maa îmanihim. Ji bo ku îmanekê li wa zêde bike digel îmana wa. Ji xwe îmana van bawermenda heye. Êdî Allah Teala îman li îmana wa zêde kir bi van qanûnê şerîeta Îslamê. Her cara ku qanûnek ayetek nazil dibe îmanê pê tênin ha yek ji wana cîhad e. Allah Teala emrê mumina dike bi cîhadê ê baweriyê pê tênin û teslîm dibin ava Allah Teala îmana wa zêde dike. Liyudxilel mu'minîna Erê îmanê li îmana wa zêde dike û welillahî cunûdus semawatî wel erz û eskerê asîmana û eskerê erdê. Eskerê erd û asîmana di destê Allah Teala de na. Yanî tiştê li erd û asîmana hemû eskerê Allah Teala na. Wa kana Allahu elîmen hekîm, Allah Teala bi hemû tiştî zanê û xwedî hikmet a. Liyudxîlel mu'minîna, Allah Teala emrê bi cîhadê kir ji bo çi? Deqena bawermenda, zilamê bawermend, wel mu'mînatî pîrekê bawermend têxê cennatin, têxê wa bax û baxçê wekû ku tecrî min tehtîhel enhar, di binê wa re çem û robar diherikin. Û xalidîne fîha, wê heta hetayê tê de bin. Yanî welewkî pîrek Bizzat neçine cîhadê jî pîrekê bawermenda, welew cîhad li ser pîrekê bawermenda ne ferz e jî, ê wextê ku zilamê wa diçin û bi dilê wa ye, keyfa wa tê, nabê wele neça, em ê şerpeze bin, em ê jinbî bimênin, zarokê me yê êtîm mênin û bi eşq û şewq mêrê xwe rê dikine cîhadê, ew jî şirîkê vê xêrê ne, ew jî Ji vê xêra cîhadê mehrûm nabin. Ha, pîrekin ashabîya diçûne cîhadê. Erê li ser wan ne ferz jî bû, lê bi pêxember re diçûne herbê, wa çi dikir? Xwarin ji wan re tanîn, ê birîndar tedawî dikirin, alîkarî, xizmetê wekî dî ji wan re dikirin, lê her çiqa qeweta wa ya bi sîlahê nebû jî, Xizmetê wekî dinê dikirin. Lê belê a bi tesetur, a bi nuxmandî û bi edeb û terbiye û bi heya. Ne alo weke ordiyê niha yê dinyayê orgutê wa, partiyê wa, dewletê wa zilam û pîrek di nav hev de ne û bi hev re heneka dikin, bi hev re civatê dikin û rût û tazî û govend û rexsa û bi hevdû re dikin û civatê bi hevdû re dikin. Ne bi vî şiklî. Pîrekê eshabîya çûne bi Pêxember re aleyhîsselatu weselam bi eshabîya re çûne cîhadê çûne herbê. Ne weka polîs û esker û yê niha va dewleta mesela di va dewleta de dewlet ne dewletê îslamê ne. Eskerê zilam jî hene eskerê polî pîrek jî hene. Polîsê zilam jî hene polîsê pîrek jî hene. Di nav orguta de jî eynî wilo. Ew vana Xwe jev nahemênin û rot û tazî û bi hev re heneka dikin, bi hev re civatê dikin, bi hev re xwarinê dikin û bê tesetur û bê filan. Ev yê wilo bi vî şiklî eleqa wê û îslamê pebe tune ye, îslam vêya qebûl nake. Haydê wa zilamê bawermend û pîrekê bawermend têxê wan cennetê wa bax û bexçê got binê wa ra çem diherikin û xalidîne fîha. Wê heta hetayê tê de mênin. Wê yukeffir anhum seyyiatihim wê Allah Teala gunhê wan ji wan re efû bike. Wa kana zalike indallahi fewzen azîm ha ev li cem Allah Teala kar û qezenceke mezin e ji wa kesan re. Naxwe bi sebeb vê emrê cîhadê Allah Teala wan zilamê bawermend û pîrekê bawermend têxê wa bax û bexçê got binê wan re çem diherikin û gunhê wan efû dike. Û dîsa Allah Teala bi vî emrê cîhadê çi dike? Ve yu'ezzibel munafiqîne vel munafiqat, Ezab didê zilamê munafiq û pîrekê munafiq, vel muşrikîne vel muşrîkat û wa zilamê muşrik û wa pîrekê muşrik, Allah Teala ezab didê wana. Lewra ev munafiq ne bi dilê wa ye ku ayeta cîhadê tê û wextê ku êdî ayeta cîhadê jî hat, evan munafiqa diçin bi kafira re îtîfaqê dikin û sirrê misilmanan diçin ji kafira re dibêjin, Ezzannîne billahî zanne sew, ewan munafiq û muşrikê ku zanna xirab, zanna neqenc bi Allah dikin, yanî wa digo Allah Teala alîkariya Muhammed nake, alîkariya bawermenda nake. Aleyhim dairetus sew'î, Dewrana pîs yanî ezabê pîs li ser wa ya. Ve gaziballahu aleyhim, Allah Teala xezeba xwe li wa dike. Ve le'anehum, û wa ji rehma xwe dûr dike, le'neta xwe li wa têne. Ve e'adde lehum cehennem, û Allah Teala ji van kafira re cehennem hazir kiriya. Ve sa'et mesîra, ew der vegereke pîs e ku wê wê vegerinê de. Belê. Nexwe ev cîhad bi vê cîhadê Allah Teala bi sebeb vê nakê zilamê bawermend û pîrekê bawermend têxê baxçeya cennetê de û bi vê cîhadê Allah Teala zilamê munafiq û pîrekê munafiq û zilamê muşrik û pîrekê muşrik jî didê ezabdan hem li dinyayê wa dê ebzadan ezabdan û hem li axiretê jî wa têxê cehenemê de. Welillahi cunudus semawati wel arz. Eskerê asîmana û eskerê erdê ji Allah tenê re ne ji ti kesî dîre ye. Ve kana Allahu ezîzen hekîm. Allah Teala î ezîz e. Di hukmê xwe yanî di milkê xwe de serdest e, kes nikare xelebetiyê lê bike û hekîm e, her tiştê wî bi hikmet e. Ya Muhammed! Înna erselnake muheqeq me tu şiyandiye bi pêxembertî şahîden we mubeşîren we nezîren. Deqene tu bibê şahid, tu bibê şahid li ser ummeta xwe roja qiyametê tu li ser ummeta xwe tu bibê şahid Got vaye te ji wan re teblîx kiriya. Û mubeşîren û me tu şiyandiye got mizgîniya cenetê bidê bawermenda û we nezîren û me tu şiyandiya got tu kafira jî bitirsênî bi agirê cehenemê. Naxwe wezîfa Muhammed Pêxember aleyhîsselatu weselam ji bo wî çi ya? Allah Teala wî ji bo çi şiyandiya? Deqene bibê şahid li ser ummetê û bibê mizgînvan Ji mumina re mizgîniya cenetê bidê wa û bibê hişyarvan kafira jî bitirsênê bagirê cehenemê. Liyu'minu billahî Litu'minu billahî we rasûlihî Deqene win îmanê bi Allah Teala û bi Resûlê wî bênin. We tu'ezzirûhû Deqene win alîkariya wî bikin. We tuweqqirûhû Win qedr û qîmet û tazîmê jê re bigirin. We tusebbihûhû. Û deqene hûn tesbîhê Allah Teala bikin bukreten û asîlen sibuhê êvara. Divê ku hûn alîkariya dînê Allah Teala û Resûlê wî bikin û hûn qedr û qîmet ji wan re bigirin û hûn ji Allah Teala re sibuhê êvara hûn çi bikin? Hûn tesbîha bidin. Ey di wextê ku Pêxember aleyhîsselatu weselam digel eshabiyê xwe çûne Hudeybiyê, gihane Hudeybiyê çûbûn ku qurbanê xwe jî bi xwe re birin ku hene Umrê. Li berê va muşrika nehişt li wê dirê sulhek, sulha Hudeybiyê li wê dirê li dar xistin û li binê li wê dirê beyat jî pê re kirin. Ewil Hezretî Usman Qasidê pêxember bû. Pêxemberê me Usman şiyan da ji bajarê Mekkeyê re got ka bila bi wan re xeber bidê heyra em ne ji bo herbê hatina. Em hatina ku em îbadetê xwe yê umrê bikin, qurbanê xwe bigurên û em ê vegerin. Em nehatine herba bi we re. Çi ku meseleyê ji wan re bêjin. Êdî xeber wilo bela bû ku wela va muşrika Usman kuştiya. Gava xeber wilo hat, îdî Pêxember aleyhîsselatu weselam li wê dirê bi eshabîya re bey'etek li binê darekê li Hudeybiyê bey'et bi wan re girê da. Yanî sozek ji wan stand got yanî em ê cîhadê bikin ka. Got innellezîne yubayî'ûneka ya Muhammed muheqeq wanê got bi te re bey'etur-ridwan li Hudeybiyê Navê wê bû Bey'etur-Ridwan, bey'et bi te re kirin, soz dan. Ewana innema yubayi'ûnallah, wana bey'et bi Allah re kiriye. Yanî ê ku bi te re bey'etê dikin, soz didin ber destê te dibê em ê herin cîhadê bikin, ew weke ku bi Allah Teala re soz dabin. Te dît di ayeteke dinê de jî Allah Teala dibê men yuti'ur-Resûl feqed ata'allah. Ê ku îtaiya Ê ku îtaiya Resûl bike her wekî wî îtaiya Allah Teala kiriye. Yanî tu bi ya Resûl bike weke ku te bi ya Allah Teala kiriye. Lewra Allah Teala dibê ev Resûlê min e çi ji we re bêje hûn ê bawer bikin. Ê gava te bi ya wî kir weke te bi ya Allah Teala kir. Yedullahi fewqa eydîhim Destê Allah Teala li ser destê wa re ya. Destê Xwedê li ser destê wa ya. Yanî wê Allah Teala mukafata wa bidê wa. Navê wê bû Bey'etur-Ridwan, ji ber ku Allah Teala ji wa kesê wê dirê razî bû. Femen nekesa, kesê ku vê soza xwe bişkênê, feinnema yenkusu ala nefsihî, ew xirakirinê li xwe dike, yanî zerarê didê xwe. Wemen ewfa, kesê ku bi cih bênê bîma ahada aleyhullah, wî tişta ku li serê soz ji Allah re daye, soza xwe bênê cih, yanî vê bey'eta xwe xira neke, feseyu'tîhî ecren azîm, Wê Allah Teala ucret û xelateke mezin wê Allah Teala bidiyê de. Deyîdî Avanê hinekê munafiq hebûn. Wextê ku Pêxember aleyhîsselatu weselam çû Hudeybiyê Pêxemberê me ji warê jî got ku werin bi min re, ew neçûn, li mane li paş. Îca Allah Teala behsa wa dike. Dibê seyekûlu lekel seyekûlu lekel muxellefûn. Evanê ku li paş man wê bibêjin, Min el a'rabî, ji van a'rabiyê derdora Medînê, ew ê ku Xwe Teala wa ji hevaltiya pêxember li paş hiştibû, ji zimanê ku pêxemberê me ji wa xwest ku hûn jî werin. Êdî wê halo bêjin, Şegeletna emwaluna we ehluna, wala malê me û ehlê me em meşgûl kirin, em bi malê xwe û bi ehlê xwe ve mane mijûlayî. Êdî me nikarîbû em te re derkevin. Festexfîr lena, ka ji me re daxwaziya efa gunehê me bika. Yanî vêya ku em te re nehatin, bila Allah Teala me efû bike. Êdî Xwedê Teala ê wa li virrê qulbênê, wê virra wa derxê derva. Yeqûlûne bi elsînetihim, avan bi zimanê xwe dibêjin ma leyse fî qulûbihim, tiştê ku ne qelbê wa de ye. Yanî ava ku bi devê xwe dibê ka îstixfara ji me re bika, Ew devê wa wilo dibêje lê virra dikin. Ewana virra dikin di vî uzrê xwe mazereta ku ew dibêjin. Qul tu ji wan re bêje, Femen yemlîku lekum minallahi şeyen Wê kî ji we re menfîetekê ji ezabê Xwedê Teala bi dest bêxe în arada bîkum zarren Eger Allah Teala zerarekê, belakê, ezabekî ji we re bixwaze wê kî wî ezabî ser we bide alîkî? Ew arada bîkum nefen yan Allah Teala menfîetekê ji we re bixwazî kî karê vê menfîetê ser we bidê alîkî? Kes nikarê ne wilo. Bel kan Allahu bîma ta'melûne xebîr Tişta ku hûn dikin Allah Teala xeberdarê pê ya, agahî, agahdara heja wî jî heye. Bel zanentum we zan dikir En len yenqelibe r-resûlu wel-mu'minûne îlâ ehlîhim ebeden. We digot Resûl û mu'minê pê re ewana ti carî navegerin bi selametî li nav ehlê xwe. We digot wela wê muşrikê Mekkehê wê wa bikujin, bi selametî nema divegerin. We zuyyine zalike fî qulûbîkum û ev tişt di qelbê we de wilo xweşik hate nîşandan, wilo keyfa we jê re hat. We digot wê. We ne qelandin, we ne kuştin û ne mat vegerin. We zanentum zanne sew û we zaneke pîs kir. We kuntum qewmen bûra û hûn qewmekî ku hûn bi vê zanna xwe hûn çûne helakê. Wa men lem yumin billahi ve rasulihi Kesê ku îman û baweriyê bi Allah Teala û bi Resûlê wî newênê, tu dibê baweriyê ez bi Allah Teala nayênim, ez baweriyê bi Resûlê wî dawiyê Muhammed nayênim, tamam. Fe inne a'tedna lil kafirîne se'îr Muheqeq me ji kafira re agirê cehennemê me agir me hazir kiriye. Yanî kesê ku îmanê bi Allah Teala û bi Resûlê wî Muhammed newênê ew dibe kafir, ê ji kafira re jî me agirê cehennemê me ji wan re hazir kiriye. Welillahî mulku semawatî wel erz Mulkiyeta asîman û mulkiyeta erdê hey ji Allah tenê rê ne ji ti kesî dî rê ye. Yagfiru limen yeşa ve yuezzibu men yeşa Kesê ku Allah jê re bixwaze yê gunehê wî efû bike û kesê ku Allah Teala bixwaze jî yê wî bidê ezabdan. Kê bixwaze efû bike û kê jî bixwaze wî bidê ezabdan esil ew e. Ve kâne Allahu gafûran rehîm Allah Teala î Gafûr e û Allah Teala î Rehîm e. Ê ku tobe bike Allah Teala gunehê wî efû dike û rehma xwe li wa dike. Seyekûlul muxellefûne, Ewanê ku li paş man ew ê bibêjin, Îzentelektum îlâ mexanîma, Evan munafiqê ku bi we re nehatine Hudeybiyê û li paş mane, wê bibêjin ji we re wextê ku hûn çûne wan xenîma malê Hudeybiyê, ew xenîme ji destê Yehûdiyê Hudeybiyê ku we derxistî, Wate ku hûn çûne wa xenîma lîte'xuzûha ji bo ku hûn wa xenîma bi dest bêxin. Wê ji we re bêjin zerûna dev ji me berdin netebî'kum em jî li pey we werin em jî behra xwe ya xenîmê bistênin. Ê wilo ji we re bêjin. Yurîdûne dixwazin en yubeddîlû kelam Allah dixwazin ku gotinê Allah Teala biguherênin. Ê ne Allah Teala ji we re gotibû di Tewratê de malê xenîmê li we helal nekiribû. Malê xenîmê ji we re ne helal e. Allah Teala ji ummeta Muhammed re malê xenîmê helal kiriya lê ji va Benû Îsraîliya re malê xenîmê helal nekiribû. Ê hûn çima hûn dibê ka em ê ên? Ha ji xwe re dibê wela ya Hudeybiyê tenê ji yanî ya Xeyberê ji me re helal e vayê dî ji me re ne helal in. Ê ava hûn gotina Xwedê Teala. Hûn diguherînin, bedên dikin. Qul tu ji wan re bêje len tettebi'ûna hûn bi me re nayên. Nedine pey me. Kezalikum Aha bi vî şiklî ye ji we re dibêjim, Qal Allahu min qeblu hê Allah Teala berê ev tişt gotibû. Yanî Allah Teala hê ku em nevegerabûn gotibû hûn ê halo bêjin. Feseyekûlûne îdî ew munafiq ew ê ku li paş me in wê ji we re bêjin bel tehsidûnena na wela hûn hesedê ji me dikin û naxwazin em jî werin behra xwe bigirin. Êdî Allah Teala dibê bel kanû la yefqehûne îlla qelîla hûn vê gotinê dibêjin Mesele ne ku ji hesedê ya. Misliman hesedê nakin. Bel kanû la yefqehûne qelîlen îlla qelîlen evane fêm nakin Ti tiştî ji emrê dîn, ji emrê îslamê ti tiştî nizanin, îlla hindik tişta zanin. Belê. Gelî temaşevan em ê li vê dirê dersa xwe ya sûretê Fetih em ê bi dawî bikin. Em gihane ayeta şazdeha. Înşallah derseke dî de em ê berdewam bikin. Mê di xêr û xweşiyê de Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê Rabbil Alemin.